Berheviyên cotyarên Berdereşe bi rêka avdana destkert yan jî mereşe bo berhemên kiştukalî. Kêmbaraniyê tirs li cem cotyaran dirust kiriye. Nêzîkî heyvekê ye hezaran cotyara ev rêke bi kar înaye. Eger baran hebît kêmtir mesref bes baran nîye du sal e yanî zortir mesref zêtir e. Berî 20 roj 25 roj e bes ew sal zîtir dane yanî baran nebî li berî hişkesalî ye ece zîtir teqrîben berî 25 roj hemî sal piştî mang çar dest me bi awdan dekir yanî dehî çar pazdehî çar bizî mîsal teqrîben 20 roj awdan dekeyn. Teban mesrefa borîye û molîdeye û kehrebaye û bîre û hemî mesrefa. Qet'ey borê be 11,000 e. Doşka be sê wereqe ye. Kelûpelekê zor wan kiriye, nûke jî bi zehmet bi dest wan dikevît. Ta nûke li vê deverê cotyar dibêjin çi harîkarî bi wan nehatiye kirin. Bes serê li Hewlêr lazim bi xwe dibînî û sere da binî naden hemî kes ji qed'ey borî be 11,000 e. Ey doşkeyê be sê wereqe ye û hemî mesrefa û bi xwe zanî hişke salî ye û eger ey genima aw nedê hemî hişk debitewe. Ey ce mecbûrîn aw bidin teqrîben bi ay sê meylon borî kiriyaye û ey doşkeye kiriyage yek bi wereqeyek heta sê wereqe heye heta çar wereqey heye. Bi Quran hikûmet kema hikûmet hêşta hîç harî nekirdiye û debî bi xwe bikirî li ser hesab xwe tu. Gelek cotyaran hem li destpêka hatina zistanê û hem jî nûke pena biriye ber bikarînana Mereşê ji ber kêmbaraniyê. Herçend ku karê çandinê li vê deverê berdewam di zêdebûnê de ye. Çend salên derbasbûyî de li Berdereş jimareka zorê bîrên îrtîwazî hatine lêdan. Di niha de ev bîrên îrtîwazî bûne eger ku cotyarekî zor mifayî li vê avê werbigirin. Li egerên hatina baranê û dûriya wan cihên kiştukalî li bîrên îrtîwazî cotyarekî zor li vê deverê dê tûşî ziyanên mezinên darayî bît. Dilbirîn Xazî Kursat News. Berdereş.